Jidema goyekeniyên parastina gel YPG û ya jin YPG hatin damezrandin li herêmên Kurda li bakurî Sûriyayê ev hêz kete şerrekî demdirêj li hember komên çekdar bi taybet yên radîkal. Ev şerê hanê bala cîhanê kişand û gelek dilxwazên beyanî ji hemî netewan tevlî refên YPG bûn û mil bi mil pêra ketin nav vê tekoşînê. û gelek ji wan jî di nav qadên şer da jiyana xwe ji dest dan. Ji van dilxwazên ku tevlî YPG bûne, Liv Jonathan Shirley ê ku di eslê xwe de Amerîkî ye. û piştî 2 salan ji tevlîbûna wî navenda ragihandina YPG bi daxuyaniyekê aşkere kir ku şervanê wanî Amerîkî Liv Jonathan Shirley ê ku di navê YPG da bi navê Agir Şervan tê naskirin li operasyona Minbicê jiyana xwe ji dest da. Good afternoon. My name is Augur in Kurdish. It means fire, and my real name is Jack. I came here to Rojava to stop Daesh, or ISIS as it's known more commonly in America. They're my definition of pure evil. I don't think good people in a society can stick other people inside of a cage and set them on fire. So, yeah, I came here to stop that. Di daxuyaniya YPG da hat aşkerekirin. Agir Şervan di subata 2015 da cara yekemîn hat herêmên Kurda û tevlî refên YPG bû. Agir di operasyona Şehîd Robar Qamişlo da cihê xwe di eniya pêş da girt û piştî rizgarkirina çiyayê kezwana Agir vegeriya welatê xwe û di çileya 2016 da Agir dîsa vegeriya û cihê xwe di nav refên YPG da girt û li kantona Cizîrê û kantona Kobanê tevlî xebata parastinê bû. û herî dawî Agir tevlî operasyona Şehîd Ebûleyla ji bo rizgarkirina bajarê Minbicê bû. Her wiha di daxuyaniyê da hat diyarkirin. Tekoşîna Agir û berxedana wî tekoşîna Kurdan hîn bêhtir dewlemend kir û navê xwe li dîroka Biratiya Gelan neqşand. Di dawê da YPG ji malbata cangorî Agir Şervan û tevahiya malbatên cangoriyan ra sersaxî xwast. Mahmud Balî dengê Amerîka. Kobanê.